Dewleta Tirk a dagirker ava Çemê Firatê li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kêm kiriye. Ev yek jî bandorê li xelkên herêmê dike. Dewleta Tirk ava Çemê Firatê kêm kiriye û bi vê yekê hevpeymanên navnetewî yên ji bo wê hatibû îmzekirin binpê dike. Ji ber kêmbûna avê jî gelek nexweşî derdikevin û bandoreke mezin li çavkaniya herêmê jî dike. Bijîşkê Klînîka Miştenûrê Ehmed Mehmûd derbarê nexweşiyan ji ber kêmbûna avê derdikeve ji Rojava TV re axivî û diyar kir ku zêdetirî 7800 nexweş li Kobanê hene. Jî îshalat çêdibin. Em bê meselen li mentiqê me Kobanê teqrîben 7000 û 7800 û tiştek halet çêbûne. Jî 6200 bes li derdorê Qinên in. Dîmek ew mentiqana mubaşereten avê ji ji Ferîd digirin. Te va cî dike mişkilake mezin. Piranî xwe halatê tesemum çêdibin, îshalat çêdibin. Te dî va jî gişkî li mistewsefatê Qinê zor e û li şekil am eyn li mistewsefata îlac werdigirin. Lê zehmetîk çêdibe. Nisaxîne pir zehmet çêdibin jî em bê meselen kolêra kanê çêbike, leşmaniya kanê çêbike, îltîhabê vîrûsata bektîrya çêdike. Car hê pir zorleme dibin zarê biçûk xaseten tişfafê kanê çêke. Te dî va halatê wanî pir îshalat pir çêdibin ku nikarin xwe bi misteşfê gînin ew halat dorxi çareser nebe kanê bige merheleyê zêde giran û kanê wefata jî çêbike. Vaya dibe ku her însanekî karî însanetlixê yanî de'w dike gerek li ser vê meseleyê bisekine.